Roja dawiyê ji pêşbirka Domîz Idol, çar beşdar gihaştin xeleka dawî û her yek dikare stranekê bi tenê bêje û beşdarên ahengê biryar didin kî Domîz Idol e. Êdî dengdan dest pê kir û wê Domîz Idol piştî çend xuleka were diyarkirin. Riyad Hisên xelatê werdigire û êdî dimîne wê ji kê re diyarî bike. Ez vê serkeftinê diyarî ji pêşmergê me yê sengerê şer de dikim û yê îro amadeyê şerî dikin ji ber xaka xwe û ji hemî mêvanê re û yê sata xwedayê min hêleyê ez bim Domîs Aydil û bi xêrhatina we jî dikim û berdewam fenê xwe berdewam bikim înşellah. Pêşbirka bi serperiştiya Sentera Serdem birêve çû, xwedanên wê projeyê xwe amade dikin bo gava duyemîn ji Domîz Idol. Me me hesab kiriye ino nefsa Domîz Idol bi rengekî mesir û ser nîtaqekî mesir em çêkin dîsa ya 2015. Domîz Idol wek Arab Idol tûjî rexneyan nehat û kesê hate xelatkirin bi dilê her kesî bû. Rastî ev dengê dawî derket em gelekî jê razî ne. Dengekî xweş bû, xurt bû, mesahet fireh bû yanî teqîma me yî fenî jê re gelekî baş bû û wek wê derket yanî em nehatine xapandin bil'ekis ji destpêkê de jî min got ev deng xurt e. Ser dengê Beha Şêxo Domîz Idol bi dawî bû, bêgo bê eşkerekirin Domîz Idol du kengî dest pê dike. Navê Domîz Idol hate diyarkirin, lê kesên di pêşbirkê de beşdar bûn bêtir ji serketinê hêviya wan ku bidin ser şopa stranvanên mîna Mihemed Şêxo, Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.